Eliyê Kemal re. Ez Tirk im, dibêjî tu Tirk nînî. Û Îslam im, dibêjî tu Îslam nînî. Ez ne ji bo eslê xwe ji te destûrî, ne jî ji bo ola xwe ji te biryar dixwazim. Bi tenê seva kêfa xwe ji bo Tirktiyê xebitîm. Min ji vî karî ji bo xwe xelat nexwest. Ji ber wê yekî hezar afatan hatin serê min. Qet carekî min bi poşmanî nego halo. Ez bibûma jî Kurd, Ereb, Çerkes, armanca min e yekemîn bibûya gelê Tirk. Ji ber ku heke Tirk bi hêz be hemî rizgar bike hemû gelên Îslamî. Tirk bibim jî nebim jî hevalê Tirka me. Tirk bî jî nebî jî tu dijminê Tirka yî. Ji ber ku armanca min e Tirk sax bimîne, ya te ew e ku tu bikujî eynên Tirkan sax bikin. Tirktî him armanca min e him xwîna min e. Nayê pişta min hildan ji ber ku post nîne. Înoqa Tirktîyê re ew ê dibêje Tirk nîne, eslê wê Tirk be jî bîje ew Tirk nîne.